تماشوانن هێژا ئیرۆ چەند ڕۆژ ئەم وەکە ڕۆناهی تیڤی ئەم ئاگاهیên ava elokê ji we re radigihînin. Çingî ku mijareke sereke bû. Êşeke bêderman bû. Niha ava stasyona elokê gihaştiye nêzî stasyona Hemê ya bajarê Hesekê. Em hema rastî kampa wa şûkanîne. Ev ava hûn dibînin, ev av ji ber ku hûn dizanin bêtirî 67 kilometr boriyên avê ji stasyona Hemê heta digêje stasyona Elokê. Ji ber wê jî weke daxeke tecrîbî ye. Tîmên serrastkirinê destê wan sax be, kêlî bi kêlî bi xetê dikevin da ku devera av jê dirjê yan şikestî be serraz dikin. İja av niha halê wê nêzî stasyonê bûye. Em dixwazin weke hişyariyekê jî bidin. Dibe ku we dîmenê me dît me av jê vedixwar. Lê dema ku me av vedixwar ew navera stasyona Elokê û Tiltemrê de bû. Ew avek pir paqij bû ji ber ku bêtirî 10 saetan av jê dihat rijandin. Me ew av vexwar. Hişyariya me jî ev e ku dema av têkeve deboyên Hemayê ku ew jî 12 saet jê re lazim in tije bibe û avê ji bo taxên bajarê Hesekê li gorî sîstema heyî belav bike. Destpêkê wê avê ve nexwin. Ji ber hûn dizanin bêtirî 7 salin borî tev de gemar û zingar girtine. Ji bo jî weke hişyarî halê avê ev e nêzî stasyona Hemayê bûye. Helbet em jî kêfxweşin û hûn jî kêfxweşin.